نێزانی بارگرانی. Ez û tu kî ne? Çi ne ev newal û şax? Hebûn û nebûn çi ne? Çi ne ev ab û ev ax? Valabûn, dagirtin çi ne? Çi ne ev ger û stêr? Bîrewer û hirç û hov, hişkeber û hişkewer û sax. Hin dipeqizin û dixwazin jîn, û hin diherivin bê tevger. Gerok bê armanc û hov nizanim çawa diçin tên. Rast e ku em mîkrobin lê ew çi ne kî zanî kî? Dawî li ku ye nizanim ez, em ê herin ku bêje ey dûrbîn. Di ser wan ve diborin em hemî çi kevn û çi nû, kî zanî çi hat û kî zanî çi çû? Hebûneke bêser û bêdawî, gavan tavêjin û pêşve diçin ez û ew û tu. Ji ku gihane me ka bêje ka? Ev evîn, ev jîn, ev dîdar, ev cihan, tev gêj lê em tenê têde bûn hişyar. Kê daye me ev zanîn û vîn û jîn û serbestî nizanim. Bi ku ve diçin ev candar gelo, mîkrob, gerok tev jîndar, ev cihan bi carek tevger û seranser, tarî, reş, ev stêr ronî didin me û ez û tu pir dilxweş, em hemî hevdî dixwin û di ser hev re diborin, hin bi me pir xweş û em bi hinan xweş, ez û tu hev dixwazin ka çi ye ev xwestin? Hin ji me serbest û hin ji me bindestin, rista ku ez û tu têde bi hev re azad, em çêbûn ne wek hev anîne lê em nêr û mê derxistin. Eger Xwedê hebûna, ez û tu dibûn ew Xwedê, efsane û çîrok pir in. Bi carek guh medê, em tev bêser û şo û bêbin. Hêj kes ji me negihaye ser sedê, lohtan didin xwe bi carek tev, ev bîrewer, jîndar, cenawer. Mê pingava jîn e lê nêr, kaniya jîn e bingeh û jêder. Lê ji ku hatine em hemî wê herin ku kî zanî? Ne pêşî heye û ne paşî, jîneke bêser û bêbin û bêber.